Baş xwendekarên hêja, careke din em bi we re ne. Îcar îro waneya me çîrokiya dema bûriya têdeyî ye. Çîrokiya dema bûriya têdeyî demekê di di çîrokiya kevn de derbas bûye. Ev çîrokiya dema bûriya têdeyî forma wêna çawa ave dibe û lêker li gorî wêna çawa tên kişandin em şîrove bikin bi hev re. Jixwe forma giştî ji çîrokiya dema bûriya têdeyî bi vî awayî ye. Li vir li cem me kirde û bireser hene, kirde û bireser li cem me hene û beşê lêkerê li cem me heye. Beşê lêkerê bi çi awayî tê kişandin? Beşê lêkerê dibêje çi? Dibêje tê destpêkê rayeka dema borî ya lêkerê binivîsînê. Piştî wêna tîpik keljandinê tê, ew tîpa keljandinê tîpa i tê piştî wêna binivîsînê. Piştî tîpa keljandinê tê rayeka dema borî ya lêkera bûn deynê. Rayeka dema borî ya lêkera bûn bûyê. Tê wê jî lê zêde bike. Dawiya dawî tê qertafa kesane li gorî xwerû. Çawa li gorî xwerû tê binivîsînê. Li vir du tişt li cem me hene. Dema lêkera me ne gerguhêz be, wê li gorî kirde bê kişandin. Li gorî kirde tê kişandin. Naxwe li vir wextê lêkera me ne gerguhêz bê, ev xwerûyê me wê çi bê? Wê kirde bê. Wê ev xwerûyê me kirde bê. Ji ber ku wê kirde xwerû bê. Lê dema lêker gerguhêz be, wê lêkera me li gorî bireser bê kişandin. Lêkera me li gorî bireser wê bê kişandin. Naxwe ev xwerûyê me wê di lêkerên gerguhêz de bê li gorî çi bê kişandin? Wê bê li gorî bireser bê kişandin. Ev her du cudahî divê di demên borî de em xwe ji hev derxînin. Wextê lêkera me ne gerguhêz bê, wê lêker li gorî kirde bê kişandin. Lê wextê lêkera me gerguhêz be, wê lêker li gorî çi bê kişandin? Wê li gorî bireser bê kişandin. Ji xwe di her duan din jî ev tiştê ku li gorî wan bên kişandin wê xwerû bin. Heger lêker ne gerguhêz bê, wê kirde xwerû bê, li gorî kirde bê kişandin. Lê heger lêker gerguhêz be, wê bireser xwerû bê, wê lêker li gorî bireser bê kişandin. Ji bo pêkanîna formê em mînakin cûr bi cûr bistînin û em ê bikişînin çîrokiya dema borî ya têdeyî. Mînak. Anha heger me hat lêkera hatin bir. Hatin lêkerik xwerû ye û ne gerguhêz e. Dema em dibêjin ne gerguhêz e, naxwe wê lêker bê li gorî çi bê kişandin? Wê gor kirdeyê xwerû bê kişandin. Naxwe anha wê kirdeyê me xwerû bin. Em ê cînavkekê deynin ez me nivîsand. Kişandina lêkerê ji vir û pê dest pê dike. Rayeka dema borî ya lêkerê me binivîsîn. Rayeka dema borî ya lêkera hatin, hate. Hat. Piştî wêna ji te re dibêjin dibê qertafa yan pêveka kiljandinê, tîpa kiljandinê. Ê, me ew jî danî. Piştî wêna ji te dibêjin rayeka dema borî ya lêkera bûn çi yê? Bû yê. Bû, em ê lê zêde bikin. Dawiyê ji te re dibêjin dibê qertafa kesane li gorî xwerû. Bala xwe bidin hevokê, di hevokê de çil cem me xwerû heye, ez heye, kirdê me xwerû ye. Naxwe me qertafa ez li dawiyê zêde bikin, vayê qertafa ez me li dawiyê zêde kir. Li cem me mînak çawa çêbû ez hatibûm. Ez hatibûm. Kengî? Di çîrokiya dema boriya têdeyî diz hatibûm. Di wê demê de ez hatibûm û qediyabû. Ev bi vê mebestê çîrokiya dema boriya têdeyî tê bikaranîn. Anha em cînafekê din bibin. Tu hatibû yî. Guhertina ku çêbû qertafa cînafkê li dawiyê zêde bû ji devêla me. Me taybetmendiya ez bû, yî taybetmendiya tu yî qertafên wênan e. Heger em bên awa yek jimar bibin ew hatibû. Qertafa ew me çima nenivîsand? Ji ber giraniyê dixe ziman dê ji ber vê yekê me qertafa ew li dawiyê nenivîsand. Baş e, em bên qertafekê pirjimar bikişînin. Hûn hatibûn. Hûn hatibûn. Em bên mînakê di bibin, bila vê carê mînaka me gerguhêz be. û em binerin bê çawa li gorî kirde û çawa li gorî bireser tê kişandin. Mînak gerguhêz lêkera xwarin. Lêkera xwarin lêkerê gerguhêzê. Dema lêker gerguhêz be, wê li gorî çi bê kişandin? Wê li gorî bireserê bê kişandin. Ji ber ku wê kirdeyê me tewandî bê. Tu dibêjî min sêv yan jî tirî yan jî fêkiyek yan jî tiştek xwarinê, min sêv rayeka dema borî xwar, Tîpa keljandinê, e, rayeka dema borî a bûn, bûyê û qertafa sêv, ji ber ku sêv yek jimarê, em qertafa wê na nanivîsînin. Naxwe wê hevoka me çawa çêbibe, min sêv xwaribû di wê demê de. Anha ger me sêv kir pir jimar, min gelek sêv. Rayeka dema borî a xwarinê xwar. Tîpa keljandinê, rayeka dema borî a bûn, bûyê, qertafa pirjimariyê a gelek sêv çi yê? Inê. Wê bibe çi? Min gelek sêv xwaribûn. Min gelek sêv xwaribûn. Heger em bên li gorî cînavka bikişînin lêkerên gerguhêz. Lêkera dîtin. Lêkera dîtin. Min dît naxwe lêker gerguhêzê. Naxwe wê lêkera me li gorî çi bê kişandin? Wê li gorî bireser bê kişandin. Te, ez, evana kirde ev bireser, ana me bên lêkera xwe bikişînin. Rayeka dema borî dît. Tîpa keljandinê i. Bû, mêlê zêde bikin û qertafa çi a kirde yan a bireser? Helbet a bireser. Ji ber ku kirdê me tewandî qertafên tewangê tune li cem me. Qertafa ez çi yê im? Bû çi li cem me? Te ez dîtibûm. Kengî? Di wê demê de te ez dîtibûm. Me li gorî bireser kişand. Anha çi cara bireserê me bê guhertin, wê qertafa me yê kesane li gorî wê bireserê bê guhertin ji ber ku xirû ye. Mînak, min, tu, dîtibû yî. Bala xwe bidinê, qertafa kesane yî li gorî tu hat guhertin. Yek di. Wî, ew, dîtibûn. Ewa pirrijmar. Heger ewa yekjimar be, ji xwe qirtafa wê na nayê nivîsandin, mînak, meselen, wê, ew, dîtibû. Qertafa ew a yekjimar me nenivîsand ji ber giraniyê di ziman de, ji ber vê yekê me qertafa ew a yekjimar me li dawiyê nenivîsand. Tiştekî giring ma li cem me, neyîniya vê demê çawa pêk tê? Neyîniya dema bûriya têdeyî. Em ê li vir deynin neyîniya wê na. Neyîniya dema bibûrînin, neyîniya çîrokiya Dema boriya têdeyî. Ji xwe neyîniya çîrokiya dema boriya têdeyî bi alîkariya qertafa ne pêk tê. Ew qertafa ne dikeve pêşiya lêkerê dê. Dikeve pêşiya lêkerê dê û erênî dike neyînî. Em bên mînak bistînin. Em ê mînaka lêkera hatin. Lêkera hatin, çawa tê kişandin me got neyîniya çîrokî ya dema borî ya têdeyî bi alîkariya qirtafa ne, pêveka ne, pêşiya lêkerê tê nivîsandin destpêkê me lêkera hatin bikişînin çîrokiyê ez hatibûm evana erêniyê dema tu bixwazî vê lêkera xwe biki neyînî tê alîkariya pêveka ne li pêşiya lêkerê tê binivîsîn ez Nehatibûm. Mînakek din, lêkera dîtin, min, ew, dîtibû. Dema tu bikî neyînî, tê bêje min, ew, nedîtibû. Min ew nedîtibû. Bala xwe bidin her du pêvekên me. Pêveka neyîniyê li pêşiya lêkerê û li vir jî li pêşiya lêkerê hat nivîsandin. Hevok ji me re kir neyînî. Bi vî awayî em karin bêjin ku me çîrokiya dema bûriya têdeyî me da, forma wê nayî bi giştî me da. Me got formê dê heger lêkera me ne gerguhêz bê wê li gorî kirdeyê xwerû bê kişandin û heger lêkera me gerguhêz bê wê li gorî bireserê xwerû bê kişandin. Me mînakin dan, mînakin xwerû, mînakin gerguhêz û mînakin ne gerguhêz. Dawiyê jî em hatin li ser neyniya îştalî, me got neyniya wê na, balîkariya qirtafaneyê li pêşiya lêkerê tê nivîsandin. Bi vî awayî em giyan dawiya xeleka xwe îro, hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.